Axa piyê hespê Can Pîr weke ewrekî tozê radibe. Dîmahî geşt bû. Can ku gencekî xelkê Wyoming bû ji ber têkelbûna wî bi madeyên hoşber jiyana xwe ji dest da. Temenê Can 29 sal bû dema mirî. Ew yek ji milyonan Emrîkiyan bû ku bi dermanê OxyContin ve hatibû girêdan bo çareseriyê. Dermanek bû ku dixtor ji bo wî pêşniyar kiribû dema ew ji hespî ketibû û çoka xwe êşandibû. Hesp jiyana wî bûn. Suffered some serious injuries which caused Ew tûşî hinek birînên giran bibû. Ev jî bû egera wê yekê ku dermanên bêhişiyê jê re pêşniyar bikin. Ez bi temamî nizanim lê berdewam ew dermanên bo dinivîsîn û dixwarin ku êdî neşiya dev jê berde û hêdî hêdî ew ji nav bir. Îro em ji bo rêzgirtina wê li vê derê ne. Hindek kes bi hespan ve têne girêdan ji ber ku harîkariya wan dike xemên xwe yên rojane verevînin. Can yek ji wan kesan bû ku çend pitir li dor hespan bûaya hesteke baştir hebû lê li dawiyê de ew nebes bû. Bi her ketinekê re pêwîstiya bi wan maddeyên dermanan pitir dibû. Em bi gelek heval û malbatên kovboy re ku mirine yan xwe kuştine yan jî bi alkohol û madeyên hoşber re têkel dibin serederiyê bikin. Em tenê dixwazin guhertinê bikin. Sala par Can hejmarek zêde dermanên hoşber yên bi navê fentanyl, synthetic û opiate xwarin ku 50 caran ji heroînê bihêztir in. Wî sê keçên genc û dilşikestî li dîv xwe hiştine. Gelek caran ev cure êşe bi karesatekê bi dîmahî tên. After starting this, Piştî destpêkirina vê projeyê min dest bi dîtina gelek xelkê kir ku dixwazin bêhtir li ser vê babetê biaxivin. Me divê em hinek guhertinan bikin. Em dixwazin piştgiriya her kesî bikin û hewl didin hin tiştan biguherin. Mirina Can bangewazek bo reng bû. Ewî projeyek bi navê No More Empty Saddles damezrand. Grûpeke ku taybet e bi dabînkirina emrazên kewboyan da bên û li ser madeyên hoşber baxivin û hestên xwe parve bikin û rê ji mirina nepêwîst bigirin. I was here early last night. Doh êvarê ez zû li wê re bûm û kavboyek hat wî li ser Facebookê dişopandin. Ew hat silav kir û dixwest ku digel kesekî ba xwe û em digel axaftin. Ev ê karê me ye, em ji bo vê yekê li wê re ne. Me nevêt êdî em mirin û werankariyek nehewce bibînin. Cheryl Folland, rêvebera tenduristiya derûnî ya vê projeyê dibêje, proje dest pê dike ku guherînekê di vê civaka ku xizmetê bo xelkê dike, bike. Our entire population is just over five. Tevaya rûniştvanên me biçekî zêdetir ji 560,000 kesan e ku bi qasî hin bajarên mezin yên vilayetên din in. Ji ber taybetmendiya Wyoming me hin çavkaniyên ku li vilayetên din hene nînin. Me grûpek bo duabîn kirin û dermankirina pirsgirêkên tenduristiya derûnî li seranserê vilayetê yan jî çareserkirina dermanên hoşber nîne. Lê ji her tiştekî zêdetir ew vê lîstyariyê bi vî rengî wekî derfetekê bikar tîne da ku cowboys hestên xwe qebîl bikin û bi awayekî cuda hizir bikin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.